Îro ji derba xencera lazim biêşîne mela. Teşbîhê zulfa dilberê zanim perîşan e mela. Zanim perîşanî ji dil, bêhed bi êşanî ji dil. Teşbîhê buryanî ji dil, billahî ne însanî mela. Billahî çi teb'et ademî, yekser dibêm yek alemê. Deryayê qaf û qelzûmê yan çerxî gerdanî mela. Ya Reb, Ya Reb çi wê mihnet kişî, ser ta qedem têk ateşî, mecrûhê qewsê tûz reşî, lew dil bi pêkanî mela. Zanim ji işqê dojehê, behrek ji narê asehê, îro li mahê xergehê teşbîhê sîwanê mela. Ev sîneya wek nay û ney, pirlê kişandin dax û key. Hey dil bine ehlan didî ya Reb çi nadanî mela. Durdan e yan dêm gewher e, abîn e ya Iskender e. Bê mirwetî dil kirkir e mecrûhê xalanî mela. Bê mirwetî dil herrişand, teşbîhê şîşê lê kişand. Kirkir ceger xwê lê reşand, ateş li ser danî mela. Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî yê pirtûka El Eqd Cewherî ya Mela Ehmed Zivengî. Îro xeleka me ji xwe perçê yekemîn e ji du perçan e ji ber ku helbest dirêj bû. Ka ez ê dest bi şîrovekirinê bikim. Mela di her çar malikên pêşî dibêje, Îro ji derba xencera, lazim bi êşîne mela, teşbîhê zulfa dilberê zanim perîşanî mela. Zanim perîşanî ji dil, bê hed bi êşanî ji dil, teşbîhê buryanî ji dil, billahî ne însanî mela. Billahî çi tebat ademî, yekser dibêm yek alemê. Deryayê qaf û qelzûmê yan çerxî gerdanî mela. Ya Reb çi wê mihnet kişî, ser ta qedem têk ateşî, mecrûhê qewzê tûz reşî, lew dil bi pêkanî mela. Şîrovekirina gotina, Buryanî goştê birijandî. Yek ser yek gotin. Qaf, bi xwe ava mezin e, muhît e, derya, behr e. Perîşan, bê mal û hal e. Qelzûm e, qelzûmê çi ye? Bi xwe derya sor e. Ji navê bajarekî kevn hatiye, ew bajar xera bû û bajarê Siwês li Misrê li dewsa wî hat avakirin. Çerx jî felek e. Gerdanî gerandin, ser ta qedem ji serî ra nik, ateş bi xwe gotinek dibên ji koka xwe di farisî agir e, qewsê tûz reşî li ser birhan dibêje, bi pêkanî, bi tê, bi tîr û kalan. Wateya van malika dibê çi? Diêşim ji derbê xencerê evînê û ez natebitim. Wek çawa zulfê yarê natebitin li ber ba. Erê mela, zanim tu gelekî diêşe û êşên te bê sînor in û dilê te ji evînê birijî ye. Dê ka tu çi mirov e û çawa tu van êşa debar dike. Tu bi Xwedê ke ka çawa tu van êşa hiltîne mela. Ez dibêjim tu derya ye û qaf e yan tu gerdûn e, felek e. Ra tu kare van êşan hilîne. Ya Reb! Ev çi êş e? Mela tu tê de ye. Ji serê te ranigê te bûye agir û tu birîndarê birhên reş e û dilê te tije tîr bûye. Ji malka pênca ya raniha. Dibêje, Zanim ji işqê dojehê, behrek ji narê asehê, îro li mahê xergehê teşbîhê sîwanê mela. Ev sîneya wek nay û ney, pirilê kişandin dax û key. Hey dil bine ehlan didî ya Reb çi nadanî mela. Durdan e ya dêm gewher e, abîn e ya Iskender e. Bê mirwetî dil kirkire mecrûhê xalanî mela. Bê mirwetî dil herrişand, teşbîhê şîşê lê kişand. Kirkir ceger xwê lê reşand, ateş li ser danî mela. Dojeh cehenneme ye. Asehê dara asehê ye. Ew yan asê ye. Darek e. Lê gelekî bi duhn e. Û gava ev dar tê şewitandin, agirê wê gelekî zor e. Mah heyv e, ew li ser rûyê yarê dibêje, Xergeh xergehê konê mezin e, xergehê konê mezin e. Sîwan sîwana heyvê ye, Gava dîsa dibêje ev sîne ya yanî ev sînga ser sîngê dibêje nay û ney bi xwe saz in. Nadanî na nezan e. Durdane li ba durê ye. Abîne abîne neynik e yan mirêk e. Iskender Iskenderê Meqdûnî û neynika wî bi nav û deng bû. Bê mirwetî bê insaf gava dibê kirkir ceger yanî perçe perçe kir. Xalan li ser şana dibêje, şanê rûyê yarê. Şîşê li ser şîşa agir dibêje. Hûn zanin bê çi ye. Wateya Van Malka dibêje çi? Tu bûye wek agirê dojê, gûr û deryak agir, ji agirê dara asê. Tu sar nabe. Tu bûye wek konek ji roniyê û dor rûyê yarê tu bûye wek sîwanê. Sînga te bûye wek sazê, nasekine û dilberê li ser birîn nivîsandine. Tevî wilo tu venagere. Tu çiqasî nezane mela. Ev yar mîna du gewheran e, yên paqij û kes wek wê tune ye. Wek neynika Iskender e di zelalbûnê de, lê bê dad û dilovanî ye. Dilê mela perçe kir û mela birîndarê şanên wê ne. Ev dilbera sitemkar dil ji hev xist û bi şîşa agir di ser re çû. Kezeb perçe perçe kir û xêlê belav kir û agir pê xist. Cara dawî ez ê bixwînim ji bo xweşik xuya be. Îro ji derba xencera lazim biêşîne mela. Teşbîhê zulfa dilberê zanim perîşanî mela. Zanim perîşanî ji dil, bêhed bi êşanî ji dil, teşbîhê buryanî ji dil, billahî ne însanî mela. Billahî çi teb'et ademî, yekser dibêm yek alemê, deryayê qaf û qelzûmê yan çerxî gerdanî mela. Ya Reb çi wê mihnet kişî, ser ta qedem têk ateşî, mecrûhê qewsê tûzreşî, lew dil bi pêkanî mela. Zanim ji eşqê dojehê, behrek ji narê asehê. Îro li mahê xergehê teşbîhê sîwanê mela. Ev sîneya wek nan û ney, wek nay û ney, pirlê kişandin dax û key. Hey dilbine ehlan didî ya Reb çi nadanî mela. Durdane yan dêm gewher e, abîne ya Iskender e, bê mirwetî dil kirkir e mecrûhê xalanî mela, bê mirwetî dil herrişand, teşbîhê şîşê lê kişand. Kirkir ceger xwê lê reşand ateş li ser danî mela. Xwedê dilê kesî neşewitîne. Ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de. Spas ji we re.